Di rêka berev hilbijartinan de taybetî jî li navçeyeke stratejî ji aliyê cografî ve ji aliyê pêkhateya olî û pêkvejiyana olî ya li vê navçeyê ku hêmayên pêkvejiyanê li her navçeyekê ve diyar in heta çi reng, heta çi rade bi taybetî jî karîgeriya van hilbijartinan ser guhorînên ser'et di vê navçeyê dê hebe bi taybetî ji bo xweşkirina jiyana xelkê û ew biryarên ku li vê navçeyê derdikevin karîgeriyeke zêdetir bi taybetî jî li ser peywendiyên civakî jî hebe çunkî pêkhateya Êdî ya neteweyî jî zêde li vê derê diyar e. Verê Kurdistan 24 e li başûrê Kurdistanê ev demê ya baş taybetî jî di rêka beref hilbijartinan de êdî du aliyan em wergirîn vê demjimêrê jî de aliyê destê rastê êdî daxwaziyên dengderan hene heta çira dewana bawerî bi guhorîna bi rêka hilbijartina heye çunkî aliyê dî bi taybetî jî ku berbijêrin dibêjin Take rêk ji bo guhorankariyan ji bo êdî berqerarkirina aliyê ewlehî û xizmetguzariyan hilbijartin in. Sozên berbijêran bi taybetî jî di van hilbijartinan de çi ne? Em vê demjimêrê bi taybetî jî gel çendîn berbijêran, gel çendîn berpirsan jî bi taybetî jî vê mijarê biheskîn ku çend rojên kêm mayne, demekê kêm maye ji bo birêveçûna hilbijartinan ji her aliyekî ve êdî hazirî temam bûyne. Li hîn hemî gele gele bi xêr hatin. Mebesta me ew e vê carê jî bi taybetî jî zêdetir kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê li vê navçeyê bînine pêş ka sozên wan a çi ne, axiftinên dengdera jî em wergirîn ka daxwaziyên wan a çi ne. Lê em ji ber pirsa bi taybetî jî behs bikin ku ev çendîn sal in bi taybetî jî desthilatê de ne û peywendiya wan a digel berpirsên din jî hem li Bexdayê hem jî li herêmê heye ji bo çareserkirina pirsgirêkan bi taybetî jî navçeyeke Tijî pirsgirêk û mebesta min jî ev navçeye û taybetî jî neasayîkirina rewşa li Şingalê heta çi rade wana kar kiriye vê carê jî bi taybetî jî dê çi karekî bikin ji bo çareserkirina vê pirsê û asayîkirina rewşa Şingalê Birêz Mehma Xelîl endamê Parlamentoya Iraqê digel me de gelek gelek bi xêr hatin mamosta. Birêz Seydo Çeto berpirsê hilbijartinên partî li parêzgahê Neynewayê gelek gelek bi xêr hatin. Rasa birêz Herman Mîrza Bek birîkarê Mîrê Êzidiyan Hîn gelek gelek bi xêr hatin. Li aliyê din jî hem dengder hem berbijêr jî hene wekî min êmaje pê kirî. Berbijêrên Evrûke jî birêz Berekat Şemo gelek bi xêr hatin. Her wisa gel Ziyad Ehmedî ku ew jî di rêkê de ew jî wê hazir be digel me de bi taybetî jî vê demjimêrê. Gel jimareka welatiyan ka ewana çi daxwazî hene. Min divê jî vê demjimêrê bi taybetî jî cida ji rojên derbas bî ez bizanim ka Welatiya heta çi rade bawerî bi hilbijartinan heye? Ew çawa bi taybetî ji vê carê dê beşdar bin? Ew dê kê hilbijêrin? Ez welatiya ez hez dikim vê carê dest pê bikim. Hîn gelek gelek bi xêr hatin. Mamosta gelek bi xêr hatin. Eger eger maykê rakî we biryara beşdarîkirina di hilbijartinan de daye û ez bawer dikim we biryar jî daye ka dê dengê xwe bidine kê ma ne? Înşallah me biryar daye bû ji bo 197. Bo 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 çi we biryar daye? Ta ke hizbe partî Ku xwe li vî miletî bikite xwedan. Eger maykê nizîkî bo çi we biryar daye? Yanî we bo bawerî partî heye. Me ji berî ku lîsteka xizmetguzariya pêkve jiyanê ayînî û netewî ye li vê dirke, vê deverê. Vê carê we we daxwaziyê diyarkiriyê hene bi taybetî jî xizmetguzariyên baştir li vê deverê bêne kirin? Daxwaziyê xizmetguzariyê hatine kirin bi rêka îdarî înşallah dê hene kirin û befretir jî lê hene înşallah. Eger bi rex xwe jî ve maykê bidiye vê. Mamosta gelek gelek bi xêr hatin. Her gav behsa êdî pêkve jiyanê tê te kirin. Em behsa mijarên din bikîn, taybetî jî aliyê xizmetguzarî ve. Vê carê we çi daxwaziyeke ji berbijêra heye berî em biçîne rexê wan û berî em berpirsa jî werbigirîn. Wela daxwaziya me we li ser partî serkevîtin. Ya dî daxwaza me we ji berbijêra xizmetguzarî bi minteqê bikin. Wekî çi? Wekî şara, medresa, em Medresena û şara û misteşfena û minteqa me pêdivî ye. Tamam. Erê wala. Gele gele bi xêr hatin. Mamosta Mehmo dubare bi xêr hatin. Em hem weke êdî parlamentar û hem jî weke berpirs nava Partiya Demokrata Kurdistanê carê em vê werbigirîn. Girîngiya van hilbijartinan ji bo partî çi ye û Heta çi rade hîn karin bi rêka van hilbijartinan êdî hemahengiyeke baştir gel wan berbijêran bikin ku derçin weke endamên civata parêzgehê? Supas bo Kurdistan 24, supas bo berêzêt hazirbûn, mîvanêt qedirgiran. Bi rêka 24 ez îda miletê me Êzîdî pîroz dikim, sibe cejna me ye. Supas bo xelkê Kurdistanê, bo Partî Demokratî Kurdistan, bo Serok Barzanî ke rolê wî beramberî Şingalê û xelkê Êzîdî. Û daxwaziya min ji xelkê me giringiya van hilbijartina ji ê dîtirê bitir e, wekî vistivalekê, wekî cejnekê çine. Roja sebtê wekî me Şingaliya gotî dengdana taybet e. Çawa berî niha Şingaliya û xelkê vê deverê li Mûsilê distûr nacih kirîne, çawa bersiva ser danîna dewleta kurdî danîne, çawa li hilbijartinê di berî niha rolekî wan hebû, dîsanê bikine wekû cejnek çina ser Sindoqê dengdanê û dengê xwe bidina lista 197 lista omîda xelkê ye, lista pêkvejiyanê ye, lista rizgarkirina devera ye, deverêd me ye, lista vegeriyanê û avedankirina Şingalê û mafê şehîda ye. Pêkvejiyana Mûsilek giring e, Mûsil bo me hemûya giring e. Bo çi giring e? Ji ber sê tişta giring e. Yek, Cara yekê hilbijartin wê êne li Mûsil êne hilbijartin wekû civata Mûsilê piştî rizgarkirina Mûsilê. Piştî DAIŞ'ê. Na, piştî DAIŞ'ê. Tu li gorî madda 122 distûrê Iraqê wekî dibîjê Meclisa Muhafizê ne keviye bin perê çu siltata de. Desthilata wê ne bi wezaretekê ve ne bi cihekê de îstiqlaliyeke malî û îdarî heye. Ewe jî wekî îstiqlaliya madî û îdarî wê mihafiz danê û pil û posta dayînê. Ji ber wê yekê jî wekû gotî xidmetguzariya xelkê li destê vê parêzgehê de, destê civatê de ye. Wekû ka meselen no ji berleman giringtir e bo hawelatiya Yanî ev dîtina we, yanî eva civatên parêzgeha hêjta ji civatên nûnerên Iraqê jî giringtir e. Belê bo xidmetguzariya xelkê gelek û gelek giringtir e jî. Bi rastî wekû ka em dibînin heke lista me wekû a 197 siqlê wê li parêzgeha Mûsil de nebêt, Mafê me devera Şingalê, Şêxanê, Zimmarê, Mexmûr, Tilkêfê yanî hiqûq û mafê me wê winda bê. Bo xidmetgozariya, bo mafê hiqûqa, bo berevankirina xelkê vê dirê çi berevankirina emnî, çi xidmetgozarî, çi maf û hiqûq, çi pil û post. Ya dîtirê çi? Ya dîtirê ya sêyê jî wekû Partî Demokratî Kurdistan berî nuha Rolê wê bi qewet bû li parêzgeha civata parêzgeha Mihafiza Mûsil. Ji ber wêkê jî ma ma 31 wehdeyî îdarî, ma 16 wehdeyî îdarî me îdare dikirin. Reîsê civata parêzgeha supas bo cenabê serokber kurekî Şingalî bû ew li gel me ye û serokê kutleyê Şingarî bû yanî kurekî me û Şingalê hingê Qîmetê wê daye tê û ya dîtirê jî kem bîjin jî ji 34 ma kursiya hatiye 26 a. Xelkekî dî wê bi qewet çetê ser întîxabat e. Ji Mûsil wê ji hemî parêzgeha bitir wê çine ser sindoqê dengderê. Ji vê derê jî em dibîjin me çekekî baş heye, me rêxistineke baş heye, me miletekî baş heye. Ez dibîjim jî giringiya wê ew e em çend dewrê xwe bibînin. Te êmaje bi giringiya wê kir ku heta ji civata nerên Iraqê jî ji bo meselan asaykirina rewşa weke ya Şingalê heke ez behs kim çunke ev demeke tête behskirin û rewş ne asayî bî û aware jî ne vegeran. Vêca ez hez kim piştî hingê li ser vê meseleyê bo min bersiva min bidî. Ka heta çi rade hîndê Hemahengiyê digel wan nûneran bikin ku civata parêzgehê ne ji bo asayîkirina rewşa Şingalê. Hemahengiyê Bes bes tu gel me da bimîne mamosta Baş. Mehmet. Em taybetî ji aliyê amadekariya ve bikî behs bikîn taybetî jî berpirsê hilbijartinên partî li Neynawê berêz Seydo Çeto. Gelek giring e wekî îmaje pê hatiye kirin. Ez bawer dikim defa jî ew giringiyê heye ji ber hindê jî yanî germ û guriyeke zêde heta partî jî bi xwe jî pê ve diyar e ji bo bangeşeya. Lê amadekarî çawa hatine kirin? Çimkî ya ji hemiyê giringtir asankarî ne, danîna sindoqa ye di nava kempan de ji bo her kesek bikaribit bi sanehîtirîn şêwe beşdarî hilbijartinan bit. Belê. Spas bo Kanalê 24 û her bi vê derfetê ez derfetê dibînim Îda hemû Êzidiya pîrozî bikin li Kurdistanê û li Iraqê û li hemû cîhanê bi munaseba Îda Rojê Dêzî. Înşellah Îda xêrê û xweşiyê be û her sal dubare bêt bi xweşî. Bi rastî ku em berê xwe bidinê amadekarî hatîne kirin ji layê me wekû hizb ve lista Partî Demokratî Kurdistan lista 197 hin bi rêka hizbê û leqa û mekteba rêxistina neynewa û hin bi rêka kandîdê dima ew jî me hema roja Bangeşê dest pê kirî. Me ahinga a here mêsterê li senterê. Bajarê Mûsil bi rê ve bir. Bi rastî ew xelkê hadir wî li wê ahengê yanî dafeekî qewî da me û xelkê me jî innehu Partî Demokratî Kurdistan la yezal bi qewata ser astê parêzgeha Neynewa. Her ji layê komîsyonê jî ve te îşaret bî da ew dê karê xwe dikin ev ro li pêşemê dê lojîstiyata tewzî kin ser merakizêt ê di hilbijartina li hemû devera ji ber li şanzdey heyvê ya taybet û awara dest pê dike û li hejdey heyvê ya am. Hek em berê xwe bidinê giringiya van hilbijartina sebaret li ser astê parêzgeha Neynewa. Parêzgeha Neynewa kem berê xwe bidinê duwemîn meztirîn parêzgeha ser astê Iraqê ser astê 19 18 û Helepçe jî 19 parêzgeha ê seranserî Iraqê. Ya dîtir cografiyeta wê giringiya xwe dide bi ser hidûdê Duhok û Tirkiyeyê ve ye û wisa vê manteqê hemû bi wesat û cunûb li Bexdayê ve pêk ve girê dide. Her wisa xeteke tîcarî jî ke. Parêzgeha Neynewa em berê xwe bidinê hemû pêkhatêt ê olî û neteweyî li parêzgeha Neynewa heyne. Bo nimûne li 2021ê li hilbijartina em wekû lista Partî Demokratî Kurdistan me neh kursîk birin em êd yekê bûn. Kak Mihemed jî li demê rûniştiye bo ê êkê ser seranserî parêzgeha Neynewa bi tiriya denga bi dest xwe ve anî. Vê carê jî we niyeta yekemîn e. Înşeallah me niyeta ji ber çi me behwerî bi xelkê xwe heye û li heman wext de xelkê me jî behwerî bi lista Partî Demokratîk Kurdistan heye lista 197 vê carê. We baweriyeke zêde ya bi deng derê dixwe heye hîn pêşbîniya çend kursiya dikin? Wellahî yanî dizanî. Çikî jimara kursiya kêm bûye cara mamosta Mehmoyê gotî bi quwettir yê berev hilbijartin. Heke em berê xwe bidin hejmara kursiya kêm bûye rast e. Li 2013 Dewra çarê ya me 39 kursiyek bûn. 36 û her sê kota. Vê carê bûne 26 û sê kort. Sê kota. Îden yanî musteheqatê kursîkê lazim bi tir denga bînê heta bi ser bikeve ji ber ededê kursîka û meqada kêm bûye. Em wekû Partî Demokratîk Kurdistan me bernameyê xwe Dîsa pêşî xelkê kir û ji xelkê re şirove kir, bernamekî waqi'î ney xeyalî ye. Bo ma wê çar sala ev kandîdên me, ev lista me Partî Demokratî Kurdistan çi bike? Xelkê me zanê vê listê çi kir li dewra çûyî ya berî hingê hin ji aliyê emnî ve çawa emniyet peyda kir, hin ji aliyê xizmetgozariya ve, hin ji aliyê çawa xwe li deverê menteqa xwe kire xwedan, menteqê Ji Mexmûr heta Şingal ev mantiqên ma de 140 bi rastî çawa firq û cidayî nebû xwe li Mûsil jî kire xwedan. Gelek yanî ne bes Êzîdî û Kurd. Baweriya me Yanî nika partî ji hizbeke Kurdistanî hêjta meztir lê hatiye çimkî xwe li hemî kiriye xwedan. Yanî wisa dan. Yanî xelkê Mûsil wisa bawerî bi Bi lista Partî Demokratî Kurdistan û bi kutla Birayetî û Pêkvejiyanê li Encûmenê Parêzgeha Mûsil wisa behwerî pî hebû innehu wê xizmetekê dike li senterê Mûsil û her 31 wehdêt îdarî bi mihelebiyê ve ji 32 wehdêt îdarî bê firq û cidayî şol kir ser hemûya û nimûne yanî bo nimûne serokê encûmenî hemiya wê rojê deng dame ez wek kurdek wek êzîdiyek ev bo dafeekê ji pêkhatê Seranserî parêzgeha Neynewa jî re innehu ne mustehîl e sibe yekî êzîdî, yekî mesîhî, yekî şebekî bibite parêzgarê Neynewa, bibiya serokê encûmen, bibiya mudîrê dayîreke xedemî, mudîr amek. Hemî tişte behs kir ku hemî tiştek başî bi rê ve çi lê ez hez kim piştî hingê ez behsa çi pirsgirêk, rêgiriyek bo partî hatî nekirin Neynewayê bi giştî û heta Şingalê çunkî behsa pêkvejiyanê dikim. Wana pêkvejiyan heye çi nabit pirsgirêk û alozî hat binekirin. Lê ez dîfra bi taybetî ji vê pirsiyarê behs dikim û her duka jî behsa hemî pêkhateyên olî û neteweyî kir ku xizmeta wan a bête kirin bê cudahî lê ez behsa girîngiya van hilbijartina bi taybetî ji bo Kurdên Êzidî bikim û bi taybetî jî ka çi girîngiyek ji bo Şingalê bi taybetî jî Êzidiyan heye ku birîkarê Mîrê Êzidiyan birêz Serman nava Êzidiya de û bi taybetî jî di serê wan de Mîrê Êzidiya çawa yanî hewl did paldanekê ji bo Êzidiya çê bikin, bi germ û gurî beşdarî hilbijartina bikin. Destûrî Xwedê pêşekiyê ez cejna rojiya li hemû miletê Êzidî pîrozî dikim. İnşallah bibite cejna xêr û xweşî û tebayê û tifaqê bo miletê me Kurd hemûyê. İnşallah. Rolê mîrî û meclisa ruhaniyê diyar bûye. Her ji destpêka sala 91ê de û piştî hingî 2003 û ku rizgarbûna Iraqa nû piştevanî miletê xwe bûye. Daîm piştevanî partî bûye. Ji ber ku partî Ez wek hizb nabînim. Wan meclisa ruhanî jî vî şiklî nabînitin. Hîn wek çi dibînin pa partî? Wek milet dibînitin, wek xûna şehîda dibînitin, wek mandîbûna pêşmergehê dibînitin, wek tifaq û tebahiya di nav rêza mala kurdî de dibînitin. Çengo mala kurdî îro ke mihtacî lîsta cenabê Serok Barzanî ye. Çengo Serok Barzanî Tim û tim xwe li hemû kesekî kiriye xwedana. Xwe li Êzidiya kiriye xwedana, xwe li Mesîhiyetê kiriye xwedana, xwe li Îslametê kiriye xwedana û hemû olekî jî rêza ke taybet wan nav da dîtî. Vê car li ser vê çendê mecbûr e Meclisa Ruhanî û Mîrê Êzidiya û xelkê Êzidî piştevaniyê li vê Qayimê biketin. Çeng û kesanên hejiyê hatine berbijêrkirin ji hemû eşîrekê, ji hemû malbatekê kesanê di akademiyê hatine berbijêrkirin nava Êzidiya de ku bo parêzgeha Neynewa da bitir dakokiyê û piştevaniyê bikin li xelkê xwe da bitir xizmetguzariya û karên baş bikin. Tu zanî xelkê me yê Şingalê di nava awarebûnê de ye. Welo Kurdistanê ew dergeha bo ra vekir dergehê biratiyê û û ku zanîn xwe cizek ji xwe da nayne. Belê her dîsa birîndar in. Înşellah ew kesebkar in wê xelkê bizivirînin. Dîfa'ê li wê xelkê bikin da bitir yani şerekî miletî ye. Şerekî hebûnê ye. Vê ez ser wê pirastema tê maje pê kirî nexweşî derbas kirin. Xelkê Şingalê bi taybetî jî Kurdên Êzidî. Yanî li pêşiya hemî bûne ew karesatên bi serî de hatîn. Vêca Mîrê Êzidî ya bi xwe vê carê çi niyet heye hemahengiyeke baştir ji bo digel wan berbijêran hebin ku weke endamên civata parêzgehê derbiçin ku zêdetir xizmeta welatiyan bête kirin, rewş bête asayî kirin, evên aware bîn. Te jê maja pê kir dergehê hemî ya vekirî bî. Hemî êk bîne. Bes rewş bête asayî kirin, aware bi vegerine ve ser mal û halên xwe. Tekîd her di rêgirî hebitin. Mîrê Êzidiya zanitin ku hemû hemû kesek ji me girêdayî Mîrê Êzidiya ye, hem cenabê Kek Seydo hem cenabê Seydayê Mihema bim hemû girêdayî mîrî ne yanî bi rastî mîr çi bêjitin dê rêz li biryara mîriyê te girtin. Em hemû yê kar dikeyn peyama mîrî berqerar bitin û bi tepiştevaniyek bo vê çendê. Qeziya Êzidiya qeziyeke dewlî ye. Dewletên eqlîmî gelek destê xwe ser da girtî. Belkî bo dinyayê em diyar kin ku eva miletê me îdareke yek û şer'iyet hebitin ku xelkê me xasan gel partî de dîfaeke mezin li Êzidiyat kete kirin. Êzidiya diparêzit ji her kawdaneke bitin. Ji ser vê çendê ku vêt em bitir yanî ku peyama Mîrê Êzidiya wazih e ku Mîrê Êzidiya dîfa kiriye ku li vê partê bi tiş her parteke dî çengo nêzîk e hinde sala yanî ku me teamil gelek de kiriye me me başiyek jê dîtiye ji vê ji vê vê minteqê û ji vê hizbê û gel vê xelkê pêk ve jiyanek berqerar kiriye li van sinûra hemû çil şêxan bitin çil şingarê bitin. Em biçine aliyê berbijêra. Êdî em ê bi germ û gurî bi taybetî jî mijara daxwaziya bi taybetî jî soza vê carê behs kîn. Birêz Berekat, her kandîdekî cuda yanê nav lîstê bi xwe jî da ku bernameyê wê diyar e çawa xizmetê bike li civata parêzgehê. Wî bi xwe jî bernameyekê taybetê heye çimkî nav xelkî de jî ewî jî ew nexweşiya dîtîne evên xelkî derbas kirîn. Ji ez carê li destpêkê te weke tak, weke berbijêr behs bikim. Projeyekê diyarkirî li dev te heye? Eger hîn der çûn êdî bi hemahengî digel hevkarên wê yên din jî kar li ser bikin. Belê spas çaxê we bixêr. Ez jî cejna hemî miletê Êzîdî li seranserî cîhanê pîroz dikim. Hêvîdar im cejna xweşiyê bê û aştiyê û seqamgêriyê li hemî xelkê Iraqê û xelkê Kurdistanê û miletê me Êzîdî jî. Bi rastî hevalên me hemî re îşare bi giringiya hilbijartina da. Giringiya hilbijartina parêzgeha Mûsil em dê bêjin. Wek parêzgeheke ser sinûrê Kurdistanê ve ya. Em jî wekû Şingal, wekû qezayeke ji ji qezayê ê Mûsilê bi ser bi ser Mûsil ve digirêdayne heta niha. Em jî wê girîngiyê dibînin ji ber cografiyeta me. Te behsa bernamicê me kir, bernamicê me bernamicê Partî Demokratî Kurdistan e. Bernamicê partî bûye nehcek, bûye qadiyek, ji sinûrê hizbiyatiyê derbas bûye. Hizbeke netewe ye seranserî Kurdistanê û cîhanê. Barê giran ser milê wan e. Ew jî Programê wan û bernamicê wan hatiye ji aliyê destûriyê destûrê Iraqê ve îşaret bi emn û eman û îstîqrar û esayîşa Iraqê bi giştî û esayîşa Kurdistanê taybet û parêzgeha Mûsil jî. Em jî wekû kandîd em dê li ser vî bernamicê ê ke hatiye danîn ji layê Partî Demokratî Kurdistan em dê kar bikin. Her yek Kertek nemaye. Yek mefselek li heyatê nemaye heke bernamicê me îşare pê nedaye û neçûye nav. Temam. Bernamicekî berfirh e, bernamicekî bi rêk û pêk e, bernamicekî girêdayê bi jiyana xelkê me ve. Bes berêz Berekat ez bawer dikim berêz Mehmoy jî barê we girantir lê kir çimkî got Erkê wan a hêşta şê civata nirên Iraqê jî giringtir e û ev e çendîn sal e xelk çaverêya çareserkirina pirsa Şingalê dikin. Eger hîn derçûn hîn dê çawa vê pirsê bine civata êdî parêzgehê li wêrî bête çareserkirin bi hemahengî digel civata nûnerên Iraqê. Belê heke derfet bêt em em dê bijîn ev e encûman ji kê derê hatiye berî hemî. Gelo parêzge gelo encûmanê parêzgeha ji kê derê hatiye? Gelo selahiyetê wê çi ne? Desthilata wê çi tişt e? Gelo karê wê çi tişt e? Ev hatiye li dîv destûrê Iraqê, li dîv madda ya qanûna a 21 ya dibêjinê qanûn muhafazat gêr muntazam bi îqlîm 21 a li sala 2008 hatiye ev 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 qanûn hatiye pesendekirin ji layê encûmanê ê nûnerê Iraqê yanî Meclis Nuwab li Iraqê hatiye danîn ev qanûna muhafazat e. Ev ê qanûnê hindek selahiyet dane Meclis Muhafaza. Meclis Muhafaza gelo dê çi ke? Meclis Muhafaza hindek selahiyetê wê heyne di mehdûd û hindek selahiyetê ê hikûmeta îtîhadî heyne û hindek selahiyetê muşterek dibêjinê. Navbîna encûmanê parêzgeh heyne û navbîna hikûmeta merkezî hindek selahiyet heyne. Wê bes vê temahengeke baştir hebe. Wekî ka çawa wan a şer li civata nûnerên Iraqê kiriye, hîn dê çawa vî şerê kir. Belê, tamam. Em dê êne ser encûmanê parêzgeha Neynewa. Heke hat û hilbijartin bi rê ve çûn û kandîdên me bi ser ketin û me ededekî kursîkayî baş bir, ekîd em dê bitir desthilatê bi dest xwe veynin. Em dê bitir desthilatê ji ber ji ber hindê em jî dibêjine her xelkê xwe hemiyê kandî em dibêjine dengderê xwe bilanê ev tişt li bîra we de hebe. Sibe heke hat û em çûne ser Ez renge mesela ew bêjin hema eyn jî dê heman wê rêkê kin evan nehatiye çareserkirin. Rêkeka dî hizra we de heye çunkî hîn nav xelkî de ne hizreke ya vî serdemî bi taybetî jî ev rewşa heyî êdî hîn bibine civata parêzgehê digel civata nerên Iraqê vê çareser bikin yan jî heman rêka hîn dê bi kar bînin. Belê pa em wextê min lêv xelkê xwe geriyayîn û em berî nuha jî zanin meselen ka xelkê me çi divê li vê qonaxê de, qonaxa ya giring. Gotîne we çi divêt? Hekem bên em nuha em zanin xelkê me çi divê. Xelkê me divêt ev e 10 sala xelkê me yê aware ye. Parêzgeha Mûsil ez daîmen dibêjim ev e çend salekê dibihurî ev e çar salekê dibihurî yanî yanî feraxek çêbû navbîna me û navbîna hikûmeta ya ya mihafaz ya hikûmeta mehelî min dibêjin mihafaz encûman nebû. Encûman nebû reqabe nebû li ser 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 cîha tenfîdî ewa cîha ya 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 mihafaz ve girêdayî û bi dor û berê dwî û bi daîrê dwî. Em bêjin heker encûman hebat dê bi tir mekarî em dê xizmeta xelkê xwe bikin. Heke encûman heba dê bi tir reqabê li hikûmetê kin. Encûman heba dê bi tir. Em dê paşê nizîkiya we ji welatiya behs kirîn behs kîn ka ka wana çi daxwazî ji we kirîne. Daxwaziya daxwaziya em na wextê em çûne nêv xelkê em zanîn daxwaziya xelkê me çi ye. Daxwaziya xelkê me em zanin li dîv li dîv selahiyatên me li dîv karê me yê qanûnî û yasayî li parêzgeha Mûsil em zanin em dê çi kin li wê derê. Em dê em em ya here ya here giringtir ya here giringtir em gelek kursîka bi dest xwe ve bînin ku da em karibin karekî î baştir bikin. Hêviya serkeftinê. Ya ev ê muhim e. Gelek baş e. Berêz Hesen Mecîd berpirsê beşa rêkxistinên Mekteba Rêkxistina Neynowe ya Partî ew jî digel me de hîn jî gelek gelek bi xêr hatin. Vêca ez vê carê ez bawer girîn weke partî ez dibînim bangêşeya hilbijartina vê carê ka çawa ya germ û gur e û ka çawa giring e. Lê bê pirsgirêk û alozî bi rê ve çit. Em zanîn dema hilbijartinan de gelek cara êdî pirsgirêk çêdibîn lê vê carê gelek bi nermî bi rê ve çû. Ve çawa bî ev biryara hate dan? Spas bo vê dîdarê vê dîbeytê. Ez jî wekî biradera cejna birayê xwe yê nêzdî pîroz dikim. Înşallah her sal bi xêr û xweşî bin. Rast e vê carê gelek bi hêminî, bi rehetî geşeya hilbijartina bi rê ve çû bê hîç giriftariyek. Bê ne hesên sinorê parêzgeha Neynewa hîç giriftariyek çêbîtin. Ji bilî hinde xiroqatê di gelekê di biçêkekî wênek dirandibîtin yan tiştekî wisa ema tiştê mezin çênebûye. Çav salê derbas bî gelek kêm bûye yanî. Çav salê borî gelek kêm bûye. Belkî ev bêjin êk sedê jî nebûye wekî berê. Ev e jî ne ku em methê xwe bikin bes mekteba hilbijart mekteba rêxistina parêzgeha Neynewa bernamekê rêk û pêk dîsa ku bi hêminî bi siyaseteka geleka ya hekîmane Serederî li gel vî wez'ê hemiyê kir û li gel hemî layenê yê beşdarî hilbijartina li parêzgeha Hêminî û nermiyê qazanceke baştir jî heye. Gelek me qazanc kir çimkî yek hevalê me, yek kadirê me, yek rêxistiyê me jî li sinorê parêzgeha Nênewa pena nebire ber tundûtîjiyekê yan tiştekê wisa ku xelkek şiûrê pê biketin ku partî yê tundûtîjiyê diket yan jî yê nexweşekê bû kandîdekî yan bû lîstekê çêdiket. Ev ê çendê jî me sûd jê welgirt, sûdekê baş me lê welgirt û xelkê me jî pitir îman peyda bû ku dengê xwe bidene lîsta 197 û kandîdêt me. Vê li vê rê bi taybetî jî hem berpirs hem jî berbijêr hemî kurdên êzdî ne. Terkîza me zêdetir li ser êzdî ya bi taybetî jî bo çareserkirina pirsê û dengê wan a. Lê ez bînim di nava lîsta 197 de êdî hemî pêkhateyên olî û neteweyî tê de ne. Ya bi zehmet bî heta we ev lîste pêk îna yan jî ji ber ku êdî rêkxistinên we rêkxistîne hilbijartina kesa li ser astê pêtivî ya bi sanehî bûye. Me çi zehmet pê nebir ku heta em kandîda ji van pêkhata yan jî pêkhatêt olî û netewî em dirust bikin çimkî rêxistinêt me mukum bûn. Teq helsengandineke baş jî ji layê liqa û licnêt navxweyî ve hate kirin û mekteba rêxistinê jî pesende wan wan helsengandinê di van hevala kir. Ew hevalê hatine destnîşankirin jî ji her olekî bît, her netewekî bît cihê mitmaname ne û û cihê rêzê ne û em bar bikin cihê baweriya xelkê me jî ne. Ev hemî jî êdî serkeftin e bo rêkxistinên me jî. Bi tekîd. Ev jî hemî xal in serkeftin. Gelek spas. Spas. Hema wextê me behsa Şingalê dikin, behsê rewşa aloz dikin û neçareserkirina pirsê û bi taybetî jî hebûna grûpên çekdarî. Ji ev rewşa heye heta çi rade dê karîgerî li ser beşdarîkirin û nebeşdarîkirin yan jî bi zehmet beşdarîkirina welatiyan bike, bi taybetî jî bo ser sindoqên dengdanê, bi taybetî jî Kurdên Êzidî. Bi rastî rewşa Şengalê lazim e berî ke ez vê bersifa te bidim çi li nav rewşa Şengalê de biryara milet li ba min e giring e. No gotin ku biryarekê miletê Êzîdî biryara xwe dide û dayîman em Êzîdî jî weke hemû olê dîtine em dîn û siyasetê tebû hevdu nakin. Dîn bo diyanetê û bo axireta mirov e ema siyaset bo bejewendiya miletê mirov e, welatê mirov e, hizba mirov e. Li ba min giringiya biryara milet wekî Muhammed Xelîl ez daîma vê biryarekê û teqdîra vê biryarê. Xelkê Şingalê berî niha jî xwedan tecribe û merdemêriye bo biryara xwe ke bide. 40 madda 140, 40 berxwedankirina xwe, 40 dengê xwe bide lista a Partî Demokratî Kurdistan 197 vê carê. Çi bo necaheta destûr û çi bo menkûbiyetê û cînosaydê. Astengê heyn, heke asteng nebana no xelkê me yê Şingalê vegeriyabû mixabin yanî el qelem dan Şingal beşeke ji deverê 140, el qelem dan sala 2016 berlemanê Iraqê, el qelem da Şingal devereke menkûba, dinyayê el qelem da Şingal Qeziyeke dewliye, birîna kûr e, dûr e bo miletê Iraqê û taybet xelkê Kurdistanê û me Êzîdî hatana birînên me terin de dinalin. Bi Meclisa Meclisa Mihafiza Mûsil li sala 2017 biryarek da çareserkirina a Şingalê, avadankirinê, derxistina van grûpê çekdar êd ne şer'î, ne Iraqî. Asteng in bo bo pêkvejiyanê bo Iraqê, bo Mûsilê tu zanî Şingal dergehê ê rojhilatê rojavayê Mûsilê ye. Mûsil dergehê rojavayê Iraqê hemûyê ye. Şingal û ew dever gelek îstiqrar û emniyeta wê kargêriyê li ser emniyeta Mûsilê dike. Ev hemû rastî bûne filter û fakter heke Şingal awarê Şingalê venegerî. Hemû bûne fikt, ev wicûda van nethêzê şer'î bûne asteng ke avedankirina Şingalê nê, ke pêkve jiyan nê tê, ke ke maf û hiqûq nê. Wisan. Ji diya dîtirê jî wekû ke da damezrandina hikûmeta a birêz Sûdanî. Nameyek bi navê Şingalê, navê wê Rêkeftina Şingalê ji pênc qonaxa hat û hikûmetê imde kir û şehadeyê di wê jî no yeketiyê Umemul Mutehîde bû, Blaskhart, Xatûn Blaskhart bû. Erê heta niha ev rêkeftine jî bi cih nehatiye kirin. Bi rastî yanî cihê daxê ye, ya cihê daxê ye. Destê destê dewla ji ber wan grûpê çekdar destê dewletê micawir kefte. Grûpên çekdar hemî tiştek aloz kiriye. Grûpê çekdar hemî tiştek aloz kiriye. Bes hîn meselen gel hikûmetê li civata nûnerên Iraqê we çi kare kiriye? Hêzên şer'î bi taybetî jî demê dengdanê de Li Şingalê wan navçeyan hebin evên pirsgirêk û alozî lê heyîn. Xelk bêy dudilî, bêy pirsgirêk û alozî bi sanayî biçe dengê xwe bidin. Şingalî û îradeta Şingaliya û miletê Şingalê û Êzîdiya ez ji wan hemûyê mêstir im. Û rê ez ê bo te bêjim. Yanî li hilbijartinê noner Encûmenê Nonerê Iraqê em çûne bo bangwaziyê nehêlan em derbas bin, em dengê xwe bidin. Belê xelkê Şingalê ço dengdan da Ji ber wê kes bî biryara a milet li ba min e giring e. Dengê xwe dan bi rastî her sê li bazinê Şingal sê kursî hebûn, her sê bo Partî Demokratî Kurdistan. Boçî behwerî bernamicê ê partî hebûn, pêkvejiyaneke Li bernameyê partî de cenabê rolê cenabê Serok Barzanî. Rolê me li Berlemanê Iraqê em dakokê dikin û fişarê dikin ino ev mebest û hiqûqê di vê devera giring û Mûsilê jî bi rastî Mûsilê jî bête berçavkirin jî û îro em li hekema di vê Şingala ava bê lazim e Mûsila emniyet û emaneta wê musteqir bê. Ba ma em Şingalê li pîş hemûyê ye belê Mûsile û van deverên me dîtirê û 140 e. Ya me maf û hiqûqê yanî tu zanî du şola berlemantarî mil dikin. Yek yek teşrî'a qanûna ye, du reqabetê ye. Teşrî'a qanûna sê qanûn hatine kirin li berlemanê Iraqê de. Bi piştî her sêka jî me navê Şingal kire tê de. Yek el muwazina Te'mittarî de me 25 milyar dînarî Iraqî bo xwişk û dayikê xwe ê naciyata me me danî. Û me 50 milyar bo awara da. Mixabin 150, 180 milyar bo wizareta awara hemû li bejewendiya siyasî de bi kar tînê. Ne li bejewendiya awara de bi kar tînê. Û me skala û dokument me şandiye ji ba serokê hikûmeta berê Sûdanî. Çê nabê wizareteke bi navê wizaretê û niha jî daxwazê dikim ev wizaret nemînê bête hilwijandin, hey'etek bête çêkirin. Ne li bejewendiya me Êzîdiya de ev wizaret bi kar dike. Mebestekî siyasî û îstihdafeke siyasî bi îmtiyaz wek du el muwazena ez ê muwazna îttîhadî de dîsanê me navê sindoqa Şingalê û dengê Şingala delal me kira nav de û me texsîsatê wê bo proje teqrîben 300 milyarî wekû singê serokê lijna avedankirinê dîkumênt me labû me kira me kira Me kire bûdce Tihadî a Tihadiya Iraq. Ya dîtirê jî qanûnek hate din qanûna a hilbijartine Mecalisel Mihafazat. Me dîsa navê Şingalê kire bazinê Şingalê awara li nêv kempa û ji derve kempa ke hatiye bayometrîk kirin dengê xwe bidine kesê ke bivên bo destnîşankirina wî bo çe bête parêzge çe bête endam li civata parêzgeha Mûsilê. Ev her sê qanûn wekû ka riqabet jî berdewam em riqabetê ser mihafedê dikin ma yeke dî ji min ji bîra kir 180 derecey po efwen 1500 derecey polîsa jî me kira nav da û me deng da jî û me çû dawel Wizareta Maliyê kir û îro 500 hate meşq û rehenandin ew jî feqerekê ji rêkeftina Şingalê bû nuha hezar wê hatiye Şingalê. Wê tetqîqê kin û hezarê dî jî me daxwaz kir ji bo sû berê Sûdanê çûme de bi nameyekê we'd da me got ji ber wê kes dibêjim giringiya biryara milet li ba ma giring e. Biryara Şingaliya biryar dane destûr li bejewendiya Iraqê de û li bejewendiya Kurdistanê de û bejewendiya Mûsil de û bejewendiya Şingaliya biryar da bo Cwamêra biryar dan bo Serxwebûna dewleta a Kurdî ava na. Şingaliya dengê xwe hemî dem û dewran e. Dengê xwe daye lista Serok Barzanî, lista şehîda ye û lista maf û hiqûq e. Vê carê jî asteng çêdibê hebin, belê xelkê Şingalê me bawerî pê heye û ez dawê dikim jî çine ser sindoqê tintîxabata û dengê xwe bidine nonerê da dengê Şingalê çawayî zelal bê Ji ber bejewendiya menkubiyet û cînosayta Şingalê û qediyeke. Bes mixabin heta vê gavê de ev hêz û ev pîleyskêv Şingal û neyaseya li ser Şingalê. Ji ber vê kê zibî me ta biryar hate dayîn, biryar wekû destûr, biryar wekû menkubiyet, biryar wekû cîhanî, biryar wekû tîfaqiya Şingalê, Biryar wekû nonerê Şingalê û xelkê Şingalê jî em daxwaz dikin û ez ez dawê lo birdinê wan dikim û em wext lê ne ji ber Şingalê ew jî daxwaza wan jî Şingal e wan me hemûa Şingal e û cenabê Serok Barzanî çend cara gotiye Şingal e ezîz e û dê mînêt ezîz. Her dê ezîz mînêt. Berê Seydo, meselen behsê hilbijartina me kir, vîdyoyekê çi pirsgirêk û alozî li demê hilbijartinan nebin lê bi giştî li Neynewayê partî Yanî bangeşe awayekî asayî bê pirsgirêk û alozî birêvebir. Çimkî berî hingê jî min viya ez vê pirsiyarê ji te kirim. Yan jî hindek navçe hebîne li Neynewayê ji aliyê pêkhateyên din ve yan jî lîstên din ve pirsgirêk bo partiya dibine çêkirin. Bi rastî kem berê xwe bidinê ji roja berî de heta niha jî partî li senterê Mûsil jî û dor û berên Mûsil hemiya bangeşa xwe birêve bir bê alozî û astengî çi muşkile nebûn. Her çende Heke muwafeqat nebûn jî me çû baregayê xwe li senterê Mûsil de vekir. Me wekû Hizba Partî Demokratî Kurdistan me dî îstîhqaqê me li dîv qanûn û yasa a ehzab e. Her wisa dor û berê di Mûsil jî li Wankê, li Zimar, li Sêmêlê, li Mexmûr, li Kelekê, li Berdereş, li van devera hemûa me bangeşa xwe bi rê ve bir çi wekû hizb û çi wekû Kandîd çi Ayşe muşkile nînin. Xelkê me jî dibînê lista Partî Demokratî Kurdistan, lista Serok Barzanî, lista 197 ye li berjewendiya wan de ye. Ew xwe li me dikine xwedan. Yanî xelkê me bi rastî ez gelek cara dibîjim xelkê me yî baş e. Birayê me yî berêz Kak Mihemed jî îşaret pî da li 2021 em çûn. Em çine ber Şerfedîn nehêlan em biçin me çi muşkile çênekir. Bes Bi îcabî zivirî bo Partî Demokratî Kurdistan wî xelkê her dengê xwe da yanî weke ji qe'ra bi tir dengê xwe dane Partî Demokratî Kurdistan. Me qaîdeke xwe heye wek rêxistî ji binî rêxistiyet xwe jî yanî zî li wê behorê dê me xelkê ê sivîl xelkê misteqil jî hindek ji layînê dî jî dengê xwe dine kandîdê Partî Demokratî Kurdistan çunku dibînin yanî wek tecrube wek waqe heta birayê ereba jî Îmaneke qewî bi lîsta Partî Demokratî Kurdistan heye wek nimûne me vê carê 14 kandîdê di Ereb wê lîsta xwe de heyne ji mecmûê 52 wa. Wan behwerî heye ji ber çi lên dîtin wek tecrûbe ev di dewret parleman îxlasê dilê mî û te'ma lihêbî ji mantiqa Mexmûr û Leqa 23 bi serê dikevin. Ereb in bes rast bi serê dikevin. Ew Dê xizmeta xelkê xwe bê firq û cudayî dikin. Ev plana partî bo hilbijartinên dahatî jî dê berdewam bit. Dê berdewam Beşdariya pêkhateyên din jî. Ekîd yanî tesewira min dê berdewam bit ji ber çi? Ji ber necahet anî û baweriya xelkê çêkir innehu baweriya xelkê Partî Demokratî Kurdistan hat. Yanî li 2018 wextê mensibê serokê Encûmenê Parêzgeha Neynewî firax mayî ev biryara cenabê serok piştevaniya cenabê serok Mesûd Barzanî êkî Êzîdî ez wekû kurekî Kurdî Êzîdî kirime serokê Encûmenê Parêzgeha a Mûsil. Mezintirîn sulta teşrî'î ye ser astê parêzgehê. Vî jî dafe'ek da wan pêk hata çi Êzîdî çi Mesîhî çi Şebek yanî karê bijê sibe ne mustehîl e ez bibime serokê encûmenê ez bibime parêzgar me îşaret pî da jî. Her wisa lista Partî Demokratî Kurdistan me îşaret pî da ji hemû pêkhata pêk hatiye. Kurdêt Bisilman, Kurdêt Êzîdî, Kurdêt Şebek, Kakaî, Ereb, Sinne û Şîa hemî lista Partî Demokratî Kurdistan heye. Te îşaret bî da jî çawa îxtiyara van hate kirin me çi astengî nedî ji ber çi ji ber xelkekî. Hemû pêkhata daxwaz dikir kandîdêt Partî Demokratîk Kurdistanê. Heta nuke çi pirsgirêk nebîne wekî tê maje pêkirî û baweriya hemiya jî partiyê. Lê ez behsa meselen sindoqên dengdanê bikim çimkî weke êdî berpirsên hilbijartinên partî li Neynewê we zanyarî hene ka çawa sindoq hatîne danan, dabeşkirina sindoqa çawa bûye li kempa bi taybetî jî çawa sindoq hatîne danan. Belê. Yanî Ji ber kurtiya wext ez ê bijêm kem berê xwe bidime sindoqê dengdanê û aliyeta komîsyonê. Li 2021 du melyon û 700 dengderî ê parêzgeha Neynewa bû. Ji ber ew ê tehdîta bayometrî û nekirin nîzîkî melyonekî jî ji sicilata hilgirtin şetibandin. Yanî nuha me melyonek û 695,566 deng heyîne. Ser astê parêzgeha Neynewa. 792 miheta 3993 miheta 792 merkez binge. Ev sindoq evro li pêşemê diêne dabeşkirin ser merkeza. Gelek merkez ji ber xelkê xwe veguhastiye wan bingeha bûne bi tirî deh sindoqa. Bo nimûne merkeza Faydê 19 mihetayî ne, 19 sindoq in. Mufewediye çi kir? Kadirekî dî mufewediye de'm û îsnad virê kire van van merkezê heke bi tirî deh sindoqa. Sindoq hekem berê xwe bidinê xelk şareza bûye. Wextê çûye pişt sindoqê ne muraqibayekî ser heye ew dilê xwe bi demokratiyê bi rehta xwe dengê xwe dewî kandîdêke bivê û wê listake bivê. Bes geleke muhim ez îşaretê pîdim. Tamam. Liste û û teşîr û û û aliya dengdanê lazim berê bide listê 197 meselen. Wextê da 197 î bi hurriyeta xwe bide kî kandîdî teselselêş êk heta 52. Bide listê jî û bide kandîd jî. Bes heger neda listê da kandîdî ew dengê batil bê. Ha, destpêkê lîst vê bête hilbijartin def ra kan. Û heke da listê bi tenê jî çi muşkile nîne dê ji listê re çe. Ne heke her du bin baştir e. Ke her du bin baştir e. Bi îxtiyara xwe da listê jî û da kandîdê ke bivê jî ew kandîdê wî îxtiyar kirî innehu ev î baş e, vî xibre heye, vî ev karê xizmet gozariya bîne ji menteqê re, ev karê şolekî devera mente yanî behweriya wî bi vî hat jî êdî bi tir dengê xwe da. Temam. Gelek spas. Berêz Herman, sibahî cejna we jî maje pê kir û cejn pîroz bit. Yanî beriya cejnê. Pêviya her cejnên xweşî û Pêk ve jiyanê bit. Lê hîn bînim piştî vê cejna sibahî êdî encamên hilbijartinan jî bibine cejneke xweşiyê ji bo Şingaliyan û bi taybetî jî Êzidiyan. Înşellah dê tekîd bîn ku dê xelkê me bi germ û guriyekê vê carê jî beşdariyê ketin û dê piştevaniya miletê xwe ketin. Înşellah. Ji ber rastî ez wekû kesatiyekî Girêdayî dînî ve bitir. Kêm û kasî hebûne ji 2003 de heta 2023 de ku wextê em tê de. Rastî mîzaniya Şingar mîzaniyeke henda bûyî bûye. Ji ber ku rastî hikûmetê Iraqê wan gelek zal bûyne ser mîzaniyet wî wextî de. Xizmetguzarî bi rastî Ji 2003 ta 2014 Partî Demokratî ser mîzaniya xwe ya şexsî dikir bo zanîn. Yani bitir serdemê esê li Necêfî wan û wê wextî de. Û bêyî behskirin jî yani ev partî kiriye bêyî behskirin jî. Eva hemû mîzaniya Herêma Kurdistanê bo Şingarê we hatiye kirin. Amaje vê çendê bikin. Çengo rastî me kadirê virê kiriye wê derkê jî kêmasî hebûne. Hem ji aliyê gelek aliya de hebûye belê partî û Barzanî xwe li wan kiriye xwedana û şekî ji mîzaniya xwe ya şexsî virê kiriye belkû em leqa hevdeya Şingar ez tiştê ku me zaniye şari'ê wan mezintirîn mîzanî bi wan hatiye serifkirine ser xatira Şingar û Êzidiyatiyê. Vêca em hîvî dikin xelkê me jî Bawriyeke mezin bide te vê. Madem te behsê aliyê olî yê dînî kir, êdî heta ku xelk ruhaniyên yê mirtah bit, pirsgirêk nebin, renge ji aliyê siyasî ve bişet xizmeteke zêdetir bike. Dibêje meselan çi daxwaziyeke taybet heye, bi taybetî jî li serdema DAIŞ'ê ew perestgehên hatine armanckirin, ji navbirina wan cihên pîroz ên Êzidiyan, civata ruhanî ya Êzidiyan û heta ez lalişê bi xwe jî behs bikim. Bernameyeke taybet ê we hebe tîn pêşkêşî wan nûneran bikin ev ên têne hilbijartin xizmeteke baştir a va ciha bête kirin. Laliş di nava Herêma Kurdistanê bi xwe de ye. Kabîna nihê de gelek xizmetguzarî hatine kirin. Dest û dest hatine kirin ku bo piştevaniya Lalişê û ciwaniya Lalişê. Belê ew. Mezargehê li Şingar ku hatîna ji nav birin ji bi ser destê têroristê daiş wê te hatîna dirust kirin bes ne bi wî şêweyî ku ew şêweyê ku xelkê me bivêtin. Kêmûkasî gelek zav in. Şingar heta Vêca bo nehêlana wan kêmûkasiya bi taybet jî perestgehên li Şingalê ku hatîne ji nav birin. Çi bernameyeke Mîrê Êzidiya heye meselen pêşerojê de gel ew kandîdê derçin gel wan a behs bikin. Divê di xizmeta van cihên pîroz bête kirin. Tekîd vêt bernamecek hebû çend ku ew jî xelkê me ye û mîr jî cizeke ji wan e. Yanî vêt bitir yanî duwadaçûnekê ser vê wez'î bikin. Wez'ekî xirab ye min divêt bo tiştekî dî amaje pê bikim. Hijêkirin û viyana gencê êzidî gelekî girêdaye vê axê ve ye, gelek girêdayî miletê wî de ye. Vêca tu zanî jî her tiştekî baş bit bo miletê dê li gel da bin. Heke tu bê di nava xanesorê de menbe'ê Ehzabê evêt ku li wê derkê xwe sepandîne, belkî seydayê me heme wan bi tirş her kesekî deng înan û qayîma êkê. Yani ev e viyana xelkê me. Çeke destê hindeke dabitin û mal destê dabitin û gorepane destê dabit. Hêşta eşq û viyaneke wisa bi miletê xwe bitin, biçe ser sindoqê dengdanê û dengî bide te wan. Ev e jî bes tiştekî dî jî wayî kêmasî wahî bi rastî dilê me dişewitit. 80 sedî Xaniyê Şingar hêtan û axin bo zanîna we ji deriyê dikeftî jî ku di nav da dijîn jî hêşta xaniyê diaxîne. Îşallah xelkê me piştevanî û baweriyeke mezin bide te ka nîrê xwe bide te xelkê xwe bide te miletê xwe da bi ser bikevitin. Gelek spas te behsa van kêmasiya kir da hem berpirs hem jî kandîd jî evel ber çavê te wan a bi taybetî jî ev kêmasî hem girêdayî jiyan hem jî girêdayî ruhaniyet bi taybetî jî êzdiyan. Berêz Berekat. Gelek daxwazî hatine kirin û behsa wan jî hate kirin ev hatiye kirin lê vê carê ez welew di nava vê meclisê de kiç û jin nînin yên êzidî hem kandîd hene yanê bi xweşhalî ve û îşala pêviya serkeftinê ji bo wan e. Lê ez behsa bi taybetî jî wan nexweşiya bikim ev ên keç û jinên êzidî dîtîn û heta zarokên wan jî li serdema DAIŞ'ê nuke jî yanê gelek ji wan êdî berze ne divê bên vegerandin. Û gelek ji wana jî jiyana wana ya nexweş e, divê bête xweşkirin, xizmeta wana bête kirin. Cidaş ev mijarên hatine behskirin. Aha ji bo vê texê hîn dê çi bikin? Ya ji hemiya giringtir ev e renge ji bo her malbateke êzidî. Belê, ekîd ev ev ya herî giringtir ev e te behs kirî. Bi rastî melefê em bêjin melefê xelkê me ne em dê benê berî berî vê gelo ka mafê şehîdên me? Gelo kanî ew Gorê bi gor û kuj. Gelo kanî hiqûqê ê van zarokê diyextîm? Gelo kanî hiqûqê wan zarokê di winda bûyîn? Ew jinê heta nuha çarenivîsîna wan nadiyar e. Ev hemî. Ne diyar e, hemî tişt ne diyar e. Hemî tişt ne diyar e. Ax plana we çi ye? Plana me Hîn wek kandîd, hîn wek lîst. Wek kandîd, plana me wekû kandîd û heke hat û em ser keftin wekû Berbijêr û çûna encûmanê parêzgeha Neynewa. Ekîd me meşrûek dê hebêt. Meşrûê me ji kê derê dest pê ke? Ji wêrankirina Şingalê de dest pê ke. Şingal devereke wêran e. Şingal em mihtacî avakirinê ye. Şingal heta nuha tewîda xelkê Şingal nehatiye kirin. Bo çi gelo xelkê Mûsil heta nuha wergirtiye tewîza xwe, qerebûna xelkê ê Mûsil hatiye girtin, heta nuha Şingal nehatiye? Ev hemî pirsyar in. Ji ber mane min îşare pê dat. Em li Mûsilê nebûn. Em li Mûsil nebûn. Dewrê me kêm bûbû. Me çend mensebid me di îdarî li Mûsil hebûn. Bes me wekû reqabe li ser vî şixulê ê wan nebûn. Vîcareke hat em wekû Kandîdê partî, wekû cemawerê partî, siba, îda, dusba em dê şine ser sindoqê dengdanê. Hêviya bo bite îda dî. Înşallah dê bide îta îda duê înşallah. Em dê çin dê telba vî mafî kin. Wextê me çû dengê xwe dat, mana wê me çû telbê mafekî xwe kiriye. Heke em neçûne ser sindoqê dengdanê, Dijminê me beramberî me ew dê çi bitir denga înê û dê çi bitir kursîka înê û bitir û bitir dê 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 daxwaziya mafê xwe ke û mafên me wê mînin. We da deng bûwe û lîsta 197 ya Parlemrata Kurdistanê bin ji bo civata êdî parêzgeha Neynewê. Ez hez kim tu hem jimara xwe jî êmaje pê bikî ku daxwaziya te bo xelkê ew bi dengî bi we bidin, baweriyê bidine we dahîn ew tiştê behs kirî li civata parêzgehê cê bi cê bikin. Ekîd eger hat û dengdan sobana disba ya ya taybet em dêjin û roja hijda ez jî wekû gencekî kurd ê kurdê êzîdî ez wekû kurekî êzîdî şingalî. Ez wekû aware, kurekî aware, ez jî awareyê me li gel xelkê xwe, min divêt xelkê me jî bi qewet çe sindoqê, ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bide lista Partî Demokratî Kurdistan, lista a 197 û hijmara min jî 18 ye. Ez jî wekû kurê Şingal ez ji wan ney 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 dûr im. Heger hat û em jî bi ser keftin em jî ekîd dê ew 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 gerama nêv xelkê me em geriyayîn ekîd de jî me jî bernamicek dê hebê em wê bernamicê înşallah dê li parêzgeha Mûsil encûmanê parêzgeha Mûsilê bikarînin. Şengaliyan û bi giştî jî parêzgeha Neynewayê êdî mêvaneke din me hebî lê her dawiyê nehat wekî tê gotin mafê wî şewitî berêz Ziyad Ehmed bî rêz û silavê me bûyî jî hene pîviya serkeftinê bû hemiya. Gelek gelek spas bo we hemiya ku ez berbijêrî behs bikim berêz Bereka Şemo. Pîviya serkeftinê bû we xizmeteke zêdetir berêz Mehma Xelîl endamê Parlamentoya Iraqê. Axiftineke kurt heke te hebe çunkî gelek gelek kurt. Yani illa eger nîv deqe. Ez ê mizgîniyê dima înşallah milet jî toqe'a em wekû ez lî nêrim em ê şeş meq'eda em ê nuha li heftê û heştê çê dibêm heta heşt meq'eda bibin înşallah baweriya min heye û daxwaziyê dikim bi ser keve ne teweqeatên min hemû ekîd heftin. Bije çê dibêm heştê jî. Ekîd heftin. Çikê min ev pirsyara ji birêz Seydû jî kir. Daxwazê dikim jî dîsanê dîsanê mialica wez'ê Şingal bête kir. Kurekî Şingalî postê herî bilindtir bête bexşkirinê ji lista Serok Barzanî re bo Gelek spas. Postê bilind bête destnîşan kir. Birêz Seydû Çeto berpirsê hilbijartinên partî li parêzgehayê Newe herwisa birêz Herman Mîrza Beg birîkarê Mîrê Êzidiyan. Gelek gelek spas bo hemiya. Êdî rêka beref hilbijartinan. Gelek nema em dê gehînê, hîn jî herine ser sindoqên dengdanê biryarê bidin, wana pelbijêrin evên ku xizmeta we kirî baweriyê bidinê da pitir xizmeta we bikin. Her şad bijîn.